Baş. Dem baş hemû guhdarvanên hêja û xeleka me îro ji xwe li ser şoreşa Rojava û nirxên şoreşê. Em ê van mijarana bi mêvanê xwe yên birêz re birêz Bêrîvan Xalid hevseroka Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Tu bi xêr hatî. Her wiha li gel Nisrîn Abdallah fermandara ji hêzên parastina jin YPJ tu jî bi xêr hatî. Xeleka me îro bi rastî him di qonaxekî wisa ku em tê de derbas dibin, her wiha pêvejeyên ku niha giştî wekî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û Rojava bi taybetî jî ku tê de derbas dibe, êrîşên ewqas dijwar hene. Em dizanin ku di van pêvajoya şoreşê de di hemû qonaxên ku deh salên derbasbûyî de jin xwedî rolekî pêşeng bû û di hemû waran de jin roleke pir roleke pêşengtî dîrokî lîst. Ji bo vê em van xelekên di xeleka xwe îro de bi rastên mijarên ku pêwîst e ku em bal bikişînin ser, her wiha ku em bi tevahî mijarên ku em bi bi da nerînên ku bi her du mêvanê xwe jî ê ku amade jî ku em guftugo bikin ku rola jin di pêvajoya şoreşê de çawa bû, xwedî roleke çawa bû û di qonaxên herî zehmet de ku jinê bi rastî demga xwe yan basma xwe li dîrokê da û rengê jin di van pêvajoyan hemû de di warê parastin de, di warê pêşengtî de, di warên destkeftiyên ku hebû jinê çawa roleke lîst ku dikarîbû ev pargaleke demokratîk, pergaleke ku karîbûn di modeleke di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de ji bo hemû pêkhateyên ku di vê derê dijîn ku bi hev re jiyaneke hevbeş, xwedî nirx, xwedî xwedî nasname çawa ava bike û û jin bi çawa ku karîbû hişmendiya ku li vê ser vê axê ku dihat jiyan kirin û li hemberî hemû êrîşên ku bi rastî ku li li ser jinê bi taybet hebû ku di hundirê vê pergalê de armanca esasî ku hêzên dagirker yan hêzên êrîşkerê ku ku em dizanin di pêvajoya van deh sala de bi rastî gelek hêzên tendrawt xwe li ser vê axê cerbandinên xwe kirin ku xwestin vê felsefê yan van nirxana bi rastî têk bidin. Ji ber wê ê ku dizanîbûn ku Rola esasî ya vê felsefê ku ev destkeftî diparast bi rastî jin bû. Ji ber ku jin herî zêdetir di di van qonaxa de bêtir pêwîstiya xwe bi pergaleke nû hebû. Li hemberî hişmendiya desthilatdar, hişmendiya dewletperestî, li hemberî hişmendiya zilamperestî ya cinsiyetperestî ku hebû her tim civak çawa di nav xwe xwedisandineke dikir. Ji bona vê şoreş em dikarin bêjin ne tenya li hemberî ji bo gor azadkirina ax bi tenya ji ber ku tu car tu nikare axek biparêz heger di wê axê de civak bi xwe hevgirtî azadîxwaz nebe. Ji bona wê ev felsefe bi rastî û ev şêwazên ku em karin bêjin rola pêşengtiyê ku di hemû warên felsefeyên jiyanî de jinê çawa kevir bi kevir, gav bi gav li ser vê axê ava kir bi hostayeke pir mezin. Ji ber mejiyê jin bi rastî di hemû pêvajoyên dîrokî de jî hat isbatkirin ku jin dikare civakê ava bike, jin dikare welata ava bike, jin dikare jiyaneke rast ava bike, jin dikare felsefeyeke nû di jiyanê de biafirîne. Evana bi van hewldanên ku jinê bi rastî isbat kir di pêvajoya Şoreşa Rojava de ne tenê ji bo xelkên herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, ji bo Sûriyeyeke demokrat, ji bo tevahî jinên cîhanê û ji bo Rojhilateke naverast demokrat bi rastî jinê di vê derê de isbat kir ku dikare van mijarana van hêviyên ku civak û mirovahî êdîtiyên azadiyê ku gelekî mijarên ku di dîrokê di winda kirî careke dîtir dikare li ser vê axê bibîne. Ew nirxên ku mirovahî di. Di gelek pêvajoyên derbasbûyî de winda kir, lê careke dîtir di şoreşa Rojava de her kes xwe tê de dît. Ji bona vê bi rastî evan xelek ez bi mêvanê xwe birêz careke dîtir dixwazim van xalana guftugo bikin û em pirsa xwe yekemîn em ji birêz Bêrîvan Xalid dikin. Şoreşa jin ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di 10 sal zêdetir li pê xwe hişt. Ger şoreşê di warê nirxên demokratîk û komînal de di civakekê de were destgirtin, mirov dikare vê şoreşê çawa binirxîne? Li ser vê mijarê bi taybet ez dixwazim yanî hûn nerînê xwe bidin û ji bo hemû tevaşevanên me jî dikaribin van nerînên wey bi nirx bi rastî em ji ber ku hûn zindî şahidên vê bûn di van qonaxa giştî de wek rêveberiya xweser de jî hûn çawa vê mijarê vê pirsê hûn çawa dinirxînin? Serî de silav û rêz ji te re û ji mêvana birêz Nisrîn û ji hemî temaşevanan jî. Hêjayê ku em vê rojê hemî şehîdên xwenî azadiyê bi bîr bînin ji ber ku rastî îro roj heger em gihiştibin vê astê em îro nîqaşên destkeftiyên şoreşa jin bikin helbetê ew bi saya van jinaye bi saya şehîdên ku temenên herî buha dan da ku em bigihîjin rojekî wilo. Ji bo wê em şehîdê xwe jî bi bîr tînin. Şehîdên ku rastî jî xeta azadiyê pijartin û hilbijartin û em ê jî du xeta wan dibişopînin. Wekî te da xuyanê kirin li destpêka axaftinê xwe de em 10 sala li pê xwe dihêlin bi tekoşînekî bêhempa, bi zor û zehmetî, bi kêm û kurtasî. Helbet lê ew 10 sal wê gelek êş û azar jî hebin, wê gelek destkeftî jî hebin. Lê ew 10 sal beriya ku em 10 sala jî şîrove bikin, gerekê em beriya 10 sala jî hinekî muqaranakê bikin. Bêjina di Rojhilata Navîn de bi giştî û bi taybet di Rojavayê Kurdistanê çawa jiyan dikir heta îro roj em gihiştinin vê astê. Her kes zanin ku sîstemên desthilatdar ji destpêka heta beriya şoreşê em bêjin sîstemên desthilatdariyê ku di Rojhilata Navîn de hikim dikirin taybet di Sûrî de hişmendiyekî ferd kiribûn ku hişmendiya mêr tenê yan jî mêr tenê esas bê girtin. Ji bo wilo jina Rojhilata Navîn, jina Sûrî, jina Bakur û Rojhilatê Sûrî ti mafê xwe ti yanî ti mafê xwe dest nedigirt di hundirê vê sîstemê de. Ji ber ku sîstema wê ser esasên mêr esas e, mêr esasê civakê ye, mêr civakê birêve dibe, ser hişmendiyekî zilama bû em karin bêjin. Lê beriya wê jî hinek şoreş hebû em nikarin vê jî înkar bikin. Beriya şoreşa hat naskirin şoreşa buhara gelan rastî jî beriya wê jî gelek şoreş hebûn ku jinê cê xwe tê digirt di cîhanê giştî. Lê bi hatina şoreşa buhara gelan, bi hatina şoreşê Rojhilata Navîn em karin bêjin bi giştî ya ku ji Tûnis dest pê kir, çirûskê xwe giyandin Sûrî, heta gihişt Bakur û Rojhilatê Sûrî. Di vê şoreşê de jina Rojava cê xwe çawa tê digirt? Em karin vê binerxînin. Jina Bakur û Rojhilatê Sûrî, jina Rojavayê Kurdistanê rastî jî gihiştibû wê qenaetê ku pirsgirêka me nî esasî di cîhanê û di Rojhilata Navîn de bi taybet hew pirsgirêka hişmendiyê yî. Ji bo lo beriya her tiştî jina Bakur û Rojhilatê Sûrî, jina Rojavayê Kurdistanê bi hemî pêkhatiyên xwe, bi Kurdê xwe, bi pêşengtiya jina Kurd teban, bi Ereb û Suryan û Xiristiyanên xwe karîbûn xwe birêxistin bikin. Di asta yekê de xwe di hemî qada de birêxistin bikin û cê xwe bigirin. Cê ku rastî dewletên desthilatdar yan jî sîstemên desthilatdar tenê mafê zilam didîtin, qadên mafê zilam didîtin. Heger em bêjin qadên leşgerî bû, siyasî bû, rêveberî bû, ew qadana tenê ji mafê zilam hatibû esas girtin. Lê jina Rojavayê Kurdistan ev sînor şikenan û karîbû cê xwe di hemî qadên şoreşa Rojavayê Kurdistan bikin û bi hemî pêkhatiyên xwe. Pêşengtiya jina Kurd bû, lê hemî pêkhatî tevlî vê şoreşê bûn. Û mînaka herî mezin di îro roj em di vê xelekê cî digo em bi fermandarekî YPJ'ê re vê xelekê dikin û me karîbû nimûneyekê cîhanê di giştî çêke ku jina Bakur û Rojhilatê Sûrî sîwanekê ji xwe re çêke bi hêzên yekîniyên parastina jin esas bê girtin û parastina hin mafê jin bike hin jî parastina herêmên xwe bike. Ji bo em karin bêjin eger em bixwazin nerxandina rewşa jin di şoreşa jinê de bikin rastî destkeftiyên ku îro roj jin gihiştînin. Ji hêzên xwe, em bêjin ji saziyên xwe, ji rêxistinbûna xwe destkeftiyên pir giran bûhan in. Lê hîn jî dibê ku em hîn jî tekoşîna xwe, asta tekoşînê bilind bikin, ji ber ku hîn jî dibê ku em bi vê şoreşê her û her biherikin. Ji ber ê ku xwestin. Bêrîvan, yanî ez dixwazim ji ber ku nirxên ku di vê şoreşê de yanî cewaziyat navbera şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de wek ji bo civaka heyî anha ferqa wê li gel şoreşê hê ku yanî nikarin ji wan re bijin şoreş bi rastî ji ber ku çirûskek da û ew çirûsk demeke Kurd dê dikarîbûn dest deynin ser û rojeva wê rabûna milet biguherînin. Lê li ferqa wê li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yekbûna civakê bû. Yanî ew girtina civakê ku di projeyê xwe de di armancê xwe de zelal bûn ku çi dixwazin. Ji ber wê heta niha ku em dikarin bêjin şoreş li ser lingê xwe ma û berdewam kir di azadîxwaziya xwe de. Helbet em nikarin bêjin şoreşê berê bi ser ketinin. Ji ber esasen şoreşê berê çawa dest pê kir û li winda kir jî ji ber ne civak esas girt û ne jin esas girt. Lê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê xeta me diyar bû. Yek jê em civatê esas bigirin, pêkhatiya esas bigirin û ser azadiya jin em esas bigirin. Ji bo li şoreşên berê bi ser neketin, ji ber ku jin hatin hemşandin, jin hatin yanî Teref hatin yan jî hatin dûrxistin ji şoreşê heta ku berî bi ser keve jî. Hinek şoreşa piştî bi ser xistin jin hatin yanî tehmîşkirin û hinek şoreş jî hîn di nava şoreşê de bûn jin hatin çewsandin. Lê şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî tu nikare muqarena kê wilo bike. Şoreş em karin bêjin bûyî şoreşa jin û bi hemî hêzan xwe bûye yan jî bi qenaet bûye şoreşa jin ji ber ku ê pêşengtî kir ê ku şoreş heta îro roj li ser niga hiştiye yê ku hemî qadan bi hemî hêzan xwe tevlî bûye ew bi xwe jin e. Yê ku van destkeftiya jî biparêze wê jin be. Her kes dizane Yekîniyên Parastina Jin di nimûneyek di cîhanê giştî de di cîhanê de tiştekî wilo nebûye. Hevserokatî di cîhanê de tiştekî wilo nebûye. Yanî gelek destkeftiyên ku şoreşa jin ya Bakur û Rojhilatê Sûrî îro roj bûnin nimûne ji bo cîhanê giştî. Ji bo em nikarin muqaranakê navbera şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî û şoreşên berê bikin. Em karin bêjin şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî şoreşa jin e û bûyî nimûne ji jinên cîhanê giştî û ji cîhanê giştî re. Ji bo la ev destkeftiyên ku îro roj me dest xistî her û her di xeteriyê de yê. Ji heta vên van kêlîka jî ne tenê ji hêzên teror. Xalana birêz Bêrîvan niha yanî em dikarin bêjin ino mijarên esasî yê ku Cewaziya ku li ferqa yanî navbera me de û hereketên yan jî çûrsandinên ku di Rojhilata Navîn de çêbû yek rengê jin bû do sîstema ku di şoreşê de ku hemû beşên civakê esas girtin her beşekî ku rol û misyona wê di şoreşê de çi ye ew derket pêş. Yanî rengê şoreşa Rojava mere dikare bi vî rengî bêje yanî bû şoreşa gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û bû nimûnek ji bo miletên Rojhilata Navîn jî û ji bo demokrasîkirina sîstemê jî. Ez ê pirsa xwe ez ê herim li gel birêz Nisrîn Abdallah jî bikim te ji ber ku di mijara xwe jî digot yek ji mijarê me esasî jî bi rastî rola pêşeng a ku di parastina van nirxana de jî rola rêxistinkirina jin ya di beşên parastinê de bû. Ji ber wê ez ê pirsa xwe ji birêz Nisrîn Abdallah bikim. Birêz Nisrîn wekî YPJ hêza fermî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Di hevpeymana civakî de jî hate pejirandin YPJ xwedî ezmûneke xurt e di parastinê de. Bi vî rengî em dikarin bêjin mijara nirxên û nirxên parastinê taybet di şoreşa Rojava de û li hemberî ewqas êrîşeke dijwar em dikarin bibêjin wek rola jin di parastinê de hûn çawa digirin dest? Gelek spas. Silav û rêz ji bo we û silav û rêz ji bo birêz Stefan. Pir bi qîmet ez vê panelê dibînim çunku panelekî ku jin bi îrada xwe, bi zanistiya xwe li vê xwe îfade dike. Pir bi qîmetdarî ez nêzîk dibim. Niha mijarekî girîng e ku mero ser bisekine ku. Xwesertiya şoreşa Rojava Bakurê Sûriye îfade dike ew jî ye ku dest wextê dest şoreşa xwe kir bi rengekî pir zanist, bi rengekî pir stratejîk mijarên ku pêwîst bû ku serkeftina xwe pê misoger bike bi dest girt. Milekî wêna sîstema xwe ya rêvebirî da çêkirin, milê di duwê jî ku ew jî gelekî stratejîk bû, ew jî mekanîzma xwe parastinê bû. Ev mekanîzma parastinê ku hatî çêkirin pir bi awakî stratejîk hate destgirtin. Yek 28 şoreşê Kurda hat avakirin. Ezmûnên ku derketina holê yek ev ezmûn hatin destgirtin. Yê di duwê jî bi zanistiyekî ku ji bo me heyatiye ku em vê sîstema xwe bidin avakirin. Û bi lêkolînên xurt û bi encamên xurt me dest xebatekî girîng kir. Bi taybet jî avakirina yekîneyên parastina jin ji bo şoreşa jin û ji bo şoreşa Rojava Bakurê Sûriyeyê bi zanastiya ku bê misogerî jê re û hebûna hemû nirxên ku werin avakirin wê biparêzê me girîng me dest pê kir. Bi derfetên pir kêm me dest pê kir heta em gihiştina astakî ku em bûne hêzekî birêxistinkirî hem di warê xwe yê îdeolojîk de hem di warê xwe yê felsefîk de hem di warê xwe yê heykelî de xwe da avakirin û heta roja me îro têkoşînekî serî esasî tê meşandin. Niha yek ji mijarên esasî yê ku vê hêzê bayekî nêya ji bo xwe esas girt ew jî nehcê ku li ser bimeşî, xeta ku li ser bimeşî. Yek parêzvantiya jin, parêzvantiya civakê, parêzvantiya axê, yê di duwê jî nehcê parastina rewa ji bo xwe esas girt. Ku di nav xwe de vê felsefê esas digire. Eger ku hêzê dinyayê hemû yê me bên êrîşî ser kesekî nekin, eger ku dinya tev de bê yek êrîşî ser me kin xwe biparêzin. Di roja me ya îro de jî diyar e, diyar e li ber çavayan ku yekîneyên parastina jin li pişt xwe nirxên gelekî mezin hêlişt. Yek ku bû xwedî temsîla îrada jin ku zêdetirî 800 hevalên me yê jin xwe fedayî vê dozê kirin bê ku teredudekî basît jiyan bikin bi rehekî fedayî xwe kirine qurbanên vê doza pîroz ew ji doza azadiya gelê xwe doza azadiya welat doza azadiya jin ev em vê munasebê em wana jî li bîr tênin û bejna xwe ber wan ditewînin û sozdartiya xwe ji wan didin nîşandan. Alîkî din de me karî em ferqbûna xwe xwe jî bidine nîşandan. Yek bi zanabûna xwe ku em di ferqa xwe de ne, tekoşînekî em dine meşandin tekoşînekî heq e, xweparastinekî rewa ye û her tim her tim me parêzvantiya vê xetê kir ku heta roja me îro me karî em weke nirx biparêzin. Milekê din de jî çi bû? Ku em karibibin ku em karibibin sîstema YPJ, mekanîzma YPJ em bizîvirênin ku her jinek xwe YPJyekî bibînê. Çimku YPJ di nav xwe de ev rêgez esas girt. Hemû nasnamên çêker yê ku hatîn çêkirin yê ku bûyîn sînor navêna jinan de, çi sînorên cografîk, çi sînorên îdeolojîk, çi sînorên netewî, çi sînorên çand, çi sînorên ziman, me karî em va sînora hemû derbas bikin. Heta navê ku xwe kir Yekîneyê Parastina Jin bê ku bê ku bi netewekî ve bê girêdan weke Yekîneyên Parastina Jin ku her jinekî bixwazibê di nav vê tekoşîna heq de cihê xwe bigirê jê re ew ew rê vekirî be. Û li ser vê esasê jî di roja me îro de tenê em vî milî em dest bigirin. Niha di nav YPJ'ê de ji gelek netewan çi ji pêkhatiyê herêmê bê û çi ji pêkhatiyên çi ji netewên derve bê cihê xwe di nav YPJ'ê de digirin û ez vê jî karim bêjim YPJ di vê tekoşîna xwe de karî xwişkîtiya gela bidê çêkirin. Ez vê gotinê jî bi wate dibêjim. Xwişkatiya gela bidê çêkirin. Ew sînorên ku di nav gela de hatibûne çêkirin, gihîştibû astekî unsuriyet werê pêşxistin, gihîştibû astekî ku ew tevna wê ya civakî ji hevdû. Xistibûn jin di pêşengîtiya jin de çi tevayî jinên ku pêşengîtî di vê şoreşê de kirin çi di nav YPJ'ê de bê karî careke dî neqşeya jin neqşeyekî jin neqşeyekî nû ya jin bidê avakirin. Rêz Abdullah yanî mere dikare li vir bêje bigurîn mere dikare li vir bêje yanî pêşengtiya jin ya YPJ'ê di şoreşê de bû nasnamayekî ji bo tevayiya jina. Di pêvajoya me îro de pir zelal bû. Pir zelal bû ku her jinekî ku naskirinekî pir kêm jî ji YPJ'ê re çêbû endamtiya xwe ya manewî îfade kir. Ev bi hezkirina xwe, ev baweriya xwe, ev bi danûstandinê xwe, ev bi girêdanê xwe, ev bi arîkariya xwe, ev na di pêvajoyê va salê derbas bûyî de ev na me hemû dît. Heta ez vêna jî bêjim ku min got yanî çi ji pêkhatiyê herêmê bê, çi ji neteweyên derve bê, tevlîbûna ku ji YPJ'ê re hate çêkirin îfada vêna kir. Tevlîbûna ku ji YPJ'ê re çêbû ne tenê piştgiriya piştgiriya xwe ji gelên herêmê re yan de ji jinên Kurd re ya de jinên pêkhatiyê herêmê re dane nîşandan weke erkekî xwe şoreşgerî pêk anîn. Na, weke YPJ'yekî xwestin vê nasnameyê temsîl bikin. Çimkû YPJ felsefek e. YPJ ne cismekî ku tenê weke cismekî madî me ro dest bigirê. YPJ felsefekî îfade dike. YPJ nehcekî îdeolojîk îfade dike. YPJ rêgezên ku karibê parastina rast bike û YPJ bi xwe felsefekî parastin e. Ji bo navêna her jinekî welew di naskirinekî basît de jî çêbû got ez YPJ me. Û bi rastî jî di pêvajoyê derbas bûyî de belkî şansekî me wiha çêbû ku em karibin gelek gelan bibînin, gelek jinan bibînin û em li wana guhdar bikin. Evna diyar kir ku her kes xwe YPJ dibîne. Niha di pêvajoyekî em pê re derbas dibin ez dixwazim bizîvirim ser pirsa wê ya destpêkê. Pêvajoyekî ku ji gelek cebha de êrîş li ser YPJ'ê tê kirin û li ser herêmê tê kirin. Êrîşên îdeolojîk in, êrîşên psîkolojîk in, êrîşên bedenî ne, êrîşên ku hedef dikin çi nirxên li vir hatî avakirin binpê bikin. Çimku nirxên li vir hatî avakirin nirxên demokratîk in, nirxên komînal in, nirxê gelan e yê ku nasnama hebûna wî îfade dikin. Çandek li vir hatî avakirin. Ji bo navê na êrîşên ku niha ev êrîşên ku li ser gelek cebha tê çêkirin niha em jî em jî di va cebha hemû de tekoşîn dine meşandin. Û bi rastî jî bi taybet jî vê pêvajoya dawî de bi êrîşên dijwarê ku çêbûn û hê jî dewam dikin sekna miletên li herêmê, sekna jinên li herêmê yê ku ji tevayî pêk hate pertekekî wiha dane nîşandan yanî îfada qediya heq ya vê derê kirin û pir bi zanistî bersiv dan. Û dijmin pir bi rêbazên qirêj êrîşa xwe li ser herêmê da çêkirin, bi taybet jî êrîşkirina ser nirxên civakî, milet bi sekna xwe ev jî vala derxist. Dijmin bedenî êrîş kir û milet jê re got, ji xwe ez, ez xwediyê wê me yê ku ez karim ji bo azadiya xwe canê xwe qurban bidim. Di aliyê şerê taybet de çi ji bo hişbirtiyê bê, çi ji bo emaletê bê, çi ji bo têkiliyên dervê çanda me ya ku xwestin di vê herêmê de weke çand bidine pêş, ev na jî hate vala derxistin. Ev jî hate vala derxistin. Dijmin vir jî tiştek dest xwe venanî. Ji bona wê na jî niha em hemû dişopênin. Rewşekî ku niha Tirk ketiye de bi rastî rewşekî gelekî gereke gelî yanî matmayîbûna xwe bidê nîşandan ku ew kire rewşekî çawe de. Gelê Tirk bi xwe gereke êdî helwesta xwe bidê nîşandan ku rewşa ku vî sîstemî, sîstemê Erdoganî ku kire tê de bi rastî rewşekî dilê me ro pê dimîne. Gelan heq nekiriye ku ev sîstem wa bikê di rewşekî ev qasî bê hizûr be. Ji bona wê na em gelê hizûrê ne, em hêzê hizûrê ne, di çarçefê wê de jî em ê tekoşîna xwe bidine meşandin. Yanî parastinê gerdûnî dê meşandin. Li ser wî esasî zaten em nav rêxistinbûnê de ne, nav amade. Belê. Yani li vir tiştê herî balkêş ku derdikeve di hemû warên jiyanî de jin xwedî hişyar bû, xwedî ew bû, xwedî helwest bû. Çi di warên xalên ku birêz Bêrîvan jî bal kişand ser ku çawa ku dikarîbû di warên destkeftiyên şoreşê de çawa biparêze, her wiha ku di warên parastina rewa de jî jin xwedî hişyariyekî, xwedî felsefeyekî, xwedî nasnamayekî çêbû. Bi rastî mere dikaribe jî yanî ew îrada jin ku di warên parastinê de çawa dikariba nirxa biparêze, YPJ ew felsefeya di nav jin de bi rengekî pir bi zanistî ava kir di îrada jin de. Ji ber wê ev nasname tenê di sînorên wek jina Kurd tenê teng nema, bû nasnameyekî hemû jinên pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, her wiha ji bo jinê ku ji derve herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de ji hemû hemwelatiyên dîtir jî wek nasnameyekî xwe dîtin û erka xwe ya parastin dîtin. Yanî di vir de mere dikaribe ji bi rastî parastina ku li gorî hişmendiya kevin û ku çawa meyzandinek li jin meyze dikirin, jin nedikarit vê rola pêşeng dî bilîze, lê YPJ di xebatê xwe de û di misyona ku rol lîst ev isbat kir. Bi rastî ez dixwazim vegerim cem birêz Bêrîvan jî. Girêdayî vê mijarê bi rastî yanî tekoşîna jin ya Bakur û Bakurê Sûriyeyê ya ku di pêşengtiya jina Kurd de derket holê de ji bo tevahiya jinan bû wekî felsefeyeke azadiye ya jin. İsbata vê jî di dirûşmeya ku bi rastî ku anha em dibînin jin jiyan azadî di tevaya cîhanê de û di nav hemû jina de her çar perça de em dikarin bêjin rengekî pir bi pêşengtî ev derket holê de di roja me ya îro de. Hûn vê mijarê çawa bi rastî dipejirînin, hûn çawa digirin dest û bandora wê bi rastî di warên jiyanî de çawa ewqas tenê wek dirûşme na, yanî ji ber ku ev wek mijarên jiyanî ne ku rojane jin pê re jiyan dike, hûn çawa vê mijarê digirin dest? Yani wek berîna ka min got û eynê wextê te jî te kes kir got rastî jî yanî her kesî jin dûrî sîstemê dît yan jî dûrî hinek qadan didîtin, taybet wek ana birêz Nisrîn jî daxuyanê kirin ku îro roj jin bûyî xwedî hêzekî yekîniyekê birêve dibû ew bi serê xwe jî hêzeke ku hemî jinên pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî cê xwe tê digirin. Di eynê wextê de hemî qadên din jî yanî çawa qebûl nedikirin jinekî ku di asta rêveberiyê de îro roj cê xwe bigire, di asta siyasî de, di asta aborî de, di hemî qadan de jin pêşengtiyê dike. Ji bo lo sîstemên desthilatdar ev bi xwe jî qebûl nekirin û îro roj jî ev bû sebebekî ku yan jî bû nimûne ji jinên cîhanê giştî. Îro em dibînin ku di Rojhilata Navîn de çiqasa şoreş êdî li dar dikevin, wekî Îran di Rojhilatê Kurdistanê de çawa dirûşmeya vê şoreşê ku ser esasê jin jiyana azadî ji Rojavayê Kurdistanê dest pê kir ta ku bû nimûneyekî li ser asta şoreşên cîhanê giştî. Ev bi serê xwe em karin bêjin destkeftiyekî yan jî ev serê xwe em karin bêjin şoreşekî ku çirûskê xwe li hawirdorê xwe da, şoreşekî ku pêşengtiya jin îdî jin ne jina ku beriya salan ku li ser mafê wê, li ser destkeftiyên wê yan jî bên çewsandin carek din, îdî jin gihiştî wê astê ku gerekî îro roj di van qonaxên ku em tê derbas dibin jin xwedî maf be yan jî mafê xwe biparêze. Çawa di Rojavayê Kurdistanê de ev şoreş ser ket û pêşengtiya jin, ez wê baweriyê de min ku jina Rojavayê Kurdistanê, jina Kurd yan jî hemî pêkhatiyên heyî çawa bûn nimûne ji bo cîhanê giştî, îro roj ev jin bûn nimûne ji bo şoreşên hawirdor jî. Em her kes dibînin hawirdor çawa, yanî birêz Nisrîn jî got, hişmendiya dewleta Tirk bi hişmendiyên dewletên desthilatdar ê di nava Rojhilata Navîn di cihê xwe digirin, ne tenê Rojhilata Navîn. Bawer bi gelek jin henin. Heta îro rojî li hemberî êşkenciyê tên, li hemberî zor û zehmetiyê tên. Lê ew jin negihiştin wê astê ku xwe sîstem bikin, xwe birêxistin bikin, xwe ava bikin, hêzekî xwe birêxistin bikin. Ji bo wilo pejirandina şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû nimûne ji bo jina giştî. Çawa jina YPJ bû nimûne, Jina ku di nava rêveberiyê de jî eynê wexta bû nimûne, jina ku di hemî qadan de di Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemî pêkhateyên xwe bûne nimûne. Îdî bûyî hêzek, hêzekî ku her kes saw jê digire. Çawa ev jin karîbû hêza herî teror di cîhanê de bilerizîne, ez bawer im îdî her kes jî hesab digire, hemî dewletên desthilatdar ev tirsa dewleta Îran ji bo çi ma? Gava ku şoreşekî di bin dirûşmeya jin jiyana azadî li dar kevin ne tiştekî hindik e. Ew zanin ku bê nimûneya jina Rojava wê derbasî Rojhilatê Kurdistan bibe, wê derbasî Îran bibe, wê derbasî Bakurê Kurdistanê bibe, wê derbasî hawirdor bibe. Ji ber jinên hawirdor, jinên azadîxwaz jina Rojava ji xwe kirin nimûne û gihiştin wê qenaetê. Çawa desthilatdara dixwest wan qane bikin ku hinek tişt ne mafê wan e. Lê di Rojavayê Kurdistan de me gelek tişt li pêş xistin. Di Rojavayê Kurdistan de her kes gihişt wê qenaetê ku jin xwedî maf e, erk e, misyon e, kari bi hemî kara cê xwe bigire, kari pêşengtiyê bike. Kari ku bibin nimûne ji cîhanê giştî re. Îro roj di Bakurê Rojhilatê Sûrî de em îdî ser zagonên jin nîqaş dikin. Em mafê jin di nava zagona di nîqaş dikin, nava destûra di nîqaş dikin. Wê jin çawa karibe bibe hêz? Jin wê karibe çawa mafê xwe biparêzin? Ev e helbetê bandora xwe li cîhanê giştî dike û rastî jî mora xwe vê jinê mora xwe da şoreşa Rojava wê bide cîhanê giştî. Ji bo wilo ez di wê baweriyê de me ku wekî hişmendî heger jina YPJ be yan jî di nava YPJ cê xwe digire yan jî jinên ku di nava sîstemê bi giştî cê xwe digire gihiştin wê qenaetê ku wê tekoşîn berdewam bibe ne tenê ji bo jina Rojava yan jî Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo ku hemî jinên cîhanê bigihijin baweriyekê ku doza mafê xwe bikin ji ber çi kesên yan jî çi dewletên hebin Heger cê jin tê tune be wê ti carî ew dil, ew dewlet nekaribe demokrasiyê bimeşîne, wê nikaribe jî tewazinekê çêke. Me nimûneyê cîhanê giştî dît. Çawa heta îro roj heta dewletên ku bi navê demokratê jî xwe ban dikin, bi navê demokratî jî xwe ban dikin yan jî xwe din naskirin, me ti demokratî li cem wan nedît. Tenê belkî bi rengekî format yan jî şeklî cê hinek jina di nava hikûmetên wan de hene yan jî di nava saziyên wan de hene. Lê gelo ew jin çiqasî xwedî biryar e? Ew jin çiqasî karibe bibe hêza çareseriyê ji bo pirsgirêkên wî welatî? Ji bo lo jina Rojava rastî jî bi fi'lî bi rengekî aktîf mora xwe li sîstemê xistiye. Ev sîstema ku tu bixwaze edaletekî hebe di sîstemê de wê di riya jinê re be û nimûneya wê jî di Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Yani misogerkirina şoreşê, azadiyê bi rastî wek we got ew duruşme bû duruşmakî jiyanî bû felsefeya hemû jina îro ku li hemû qada de li ber xwe dide. Û we behsa bi rastî xaleke gelek balkêş kir ku îro wek Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de encamê vê şoreşê ku çawa zagona jin îro tê dayîn, yanî ev zagon dibe misogera bi rastî hemû destkeftiyên mafên jina û mafên civakê bi serrastkirina zagonan encex em dikarin wê hişmendiya ku bi hezarê sala ya li ser vê axê em dikarin bi vê tekoşînê guhrantina bikin. Ji bo vê ez ê herim derbasî pirsa li birêz Nusrîn Abdullah bikim. Girêdayê vê xalê bi rastî her ku êrîşên pergalê dijwar dibe dibe yani li ser êrîşên ku li ser jin alternatîfê xurttir derdikeve. Di avakirina pergaleke demokratîk, ekolojîk, azadîxwaz ya zayîndî de bo xwedî nexşeyeke alternatîf wekî hêza parastin YPJ, ji bona wê ev felsefe, ev feraset a parastinê bi rastî hûn çawa dinirxînin? Niha beriya her tiştî Birêz Bêrîvan gelek nuqteyên girîng anî ser ziman. Niha min berê jî got parastin ji bo me felsefe ye. Parastin ji bo me xetekî îdeolojîk e. Ji bona wêna jî em weke YPJ jî weke hêzekî leşkerî xam em dest nagirin. YPJ mekanîzmekî xweparastinê îfade dike. Niha zêdetirî 10 sala şoreşa jin li pey xwe hêliş wek giştî jinên em bêjin Bakurê Sûriyeyê her cihekî ku tê de bû xebatekî parastinê da meşandin. Tekoşîna jin di Bakurê Sûriyeyê de zîvirî mekanîzmekî guherandin û veguherandin di warê demokratîk de û di warê aştiyê de. Niha şer ne karê me. Niha mecbûriyetên me hene ku em xebatekî bi rengî dine meşandin yan de em tekoşîna parastinê em dikin. Mecbûriyat in. Çünkü êrîşekî ser me tê kirin. Em mecbûr in xwe biparêzin. Em mecbûr in bedena xwe biparêzin. Em mecbûr in nirxê xwe biparêzin. Şer ne karê me. Şer karê sîstemê desthilatdar e. Û ez vê najî bêjim mixabê, mixabê. Yê ku dibe qurban di van şera de careke dî ev milet e. Careke dî ev xortên ciwan in. Heta ev sîstem bi wan xortên ku tevlî xwe dike. Heta di hinek artêşan de baskê jinan jî hene, jinên ku tevlî xwe dike. Dike qatilê dayika xwe, dike qatilê keça xwe, dike qatilê xwişka xwe, dike qatilê hevjina xwe, dike qatilê zarokan. Wek mînak, anha artêşa Tirka, xortên ku di nav de cihê xwe digirin, keçên ku di nav de cihê xwe digirin, eceba qey ne mecbûr in pirsekî wisa ji xwe bikin? Vî sîstemê ez kirime qatilê zarokan, ez kirime qatilê jinan, ez kirime qatilê gelan. Çima ev tişt anî serê min? Gerek e pirsekî wisa ji xwe bikin. Tekoşîna ku em li vir dine meşandin, bi taybet jî wek YPJ, tekoşîna aştiyê em dikin. Û ez vêna jî bêjim. Ne tenê ji bo YPJ, min bal kişande li ser tevayî jinên ku Bakurê Sûriyeyê de niha tekoşînê dine meşandin, her kes cihê xwe de, her kes qadê xwe de xebatekî xweparastinê tê meşandin. Qada rêvebirî jî qadekî xweparastinê ye. Çku li wê derê her jinekê di nav vê rêvebirî de cihê xwe digire, temsîliyeta îrada jin dike. Bi sekna xwe, bi keda xwe, bi tevlîbûna xwe, bi zanebûna xwe sîstema jin diparêzî ku îhtiyacekî wisa jî heye. Û ez vê jî bêjim, ji bo tevayî jinan jî sîstemekî vî rengê xweparastinê gerek e. Çimku niha jin potansiyalekî wê yê gelekî mezin heye. Jin jinên serok hene, jinên wezîr hene, jinên di nav artêşa de hene, em bêjin jinên di nav erkên cuda cuda de hene. Her yekî eger, her yekî eger di meqamê xwe de, di qada xwe de tekoşînekî ji bo avakirina demokrasiyetê, tekoşînekî ji bo avakirina aştiyê, tekoşînekî ji bo avakirina sîstemekî ne merkezî, sîstemekî ku di nav xwe de berjewendiyê gela esas digire eger bidê avakirin, gor min tekoşîna xwe ya parastinê di zirwê de dikî. Çimku niha armanca vê tekoşînê hene. Armanca vê tekoşînê çi ye? Parastina nirxê civakbûyînê ye. Parastina civakbûyînê bi xwe ye. Ji bo navê na eger ku em vê mijarê em dest bigirin tekoşîna em bidine meşandin pêkanîna hîmên hizûra insan, hizûra insan e, ne tiştekî din e yanî. Ev ji bo jinekê jî girîng e, ev ji bo zilamekê jî girîng e, ev ji bo civakê tevayî jî girîng e. Yanî tê wateya ku parastin Belê, parastinekî di dereceya kemî de stratejîk e. Eger mekanîzma te nebe, wê hebûna te jî xeterê be. Dev jê berde ku wê nirxê te were parastin. Yanî tê wateya ku parastin ne tenê wek em di hêzeke eskerî de bibînin yan jî wek pêşengtiya wek îro YPJ di saziyeke eskerî de ku çawa di hemû çepera de li ber xwe dide em bijin vê civakê diparêze parastina esasî civak bi xwe ye mekanîzma wê ya bi xwe ye li hemberî hemûn êrîşa ji ber wê bi rastî yanî di van pêvajoyên derbasbûnê jî dihat diyarkirin ku bi rastî jin. Hem di civak de, di mal de, di em bêjin di saziyê de, di hemû warên jiyanî de, di hemû beşên civakê de li kolana bûn bi rastî û bi duruşmeyekî got em li vir in, em li vir jiyan dikin, ev xak xaka me ye, ev der jiyana me ye. Yê got ez lê jiyan dikim, ez pêwîst wî jî biparêzim. Û ev hevgirtina civakê bi rastî pêkhateya xwe de helwesteke gelek bi nirx bû û gelek bihêz bû jî yanî peyamê got civak bi rastî li da yanî di hemû wara de got em amade ne got em divê di van hemû qonaxa de jî çi bedel jî bidin lê em pêwîst em li ber xwe bidin. Ez ê vegerim cem birêz Bêrîvan bi rastî. Niha ji bo navê gerek hemû jin vê baş bizanin. Eger em dixwazin mekanîzmekî xwe yê xweparastinê xurt bidine çêkirin di asta cîhanî de jî ji me re yek yekbûna îradê gerek e, yekbûna helwestê gerek e, yekbûna rêgez gerek e. Û zemînê vêna jî gelekî xurt e û her jinek jî karê tevlîbûna xwe û îrada xwe ya azad ji re bişîkire. Yani hevgirtin tune be, yekbûn tune be, yekîtî tune be, îrade bi hev re xurt nebe, wê nikaribin pêvejeya ku li hemberî xwe jî wê karibin derbas bikin. Belê, birêz Bêrîvan, pirsa min ya yani çiqas yani bi rastî pergala desthilatdarî ya mêr yan dewlet yani dikeve metirsiyê de ew qas yani şoreşê ku niha em bêjin li Bakur Rojhilatê Sûriyan ku êrîşên ku li dijî xwe şoreşa ku di wî welatî de tên qewimandin pergal her tim di nava metirsiyekî de ku vê rengê şoreşê vegerîne şoreşeke dijber yani ku şoreş bibe dijbirê xwe yani ava bike ku ew nirxên ku hatine avakirin çawa bi destê wan wan destkeftiyane têk bibin. Li hemberî vê yani wek jin li hemberî vê xeteriya ku heyî wê çawa karî van destkeftiyên ku qezenç kirin di van pêvajoyên şoreşê de çawa biparêze û li ber xwe bide. Yani rastî jî ji destpêka şoreşê heta îro roj destkeftiyên jin her û her di nav xeteriyê de ye, di nav êrîşa de ye. Êrîşên hişmendiya mêr yan jî desthilatdariya mêr ku ji ber ku rastî hişmendiya mêr ketî xeteriyekê di gorî ew ji xwe dibîne ku îdî wê împeratoriya wî hilweşin, împeratoriya ku zêdî 5000 sal bi xwe ser ava kiriye, ku zêdî 5000 sal desthilatdariyekê li ser jin dike. Ji bo wilo xeteriyekê pir bi cidî jiyan dike û hewldanê xwenî pir dike jî ku vê desthilatdariya xwe ji dest xwe nebe yan jî vê împeratoriya xwe nede hilweşandin. Dixwaze mînak jî dixwaze serî di jinê hedef bigire yan jî jinê jî bike riya xwe ku bi hev re karibin vê desthilatdariyê biparêzin. Yani di gelek ciya de me dît çawa mêr dixwestin hişmendiya xwe biparêzin û dest davêtin em bêjin hinek jinin ku heta niha ka negihiştin qenaetekê ku bêjin azadî nabe yan jî jina azad bê jina azad nikare civakekî azad bike. Ji bo wilo gelek hewldan hebûn ji hêzên yan jî dest hişmendiya mêr yan jî desthilatdariya mêr ku hinek destkeftiyên xwenî gorî ku ew dibêjin destkeftiyên wan vegerînin û destkeftiyên ku şoreşa jin gihiştinin bin pêk bikin. Ji bo wilo ez ê vegerim ser xala ku birêz Nisrîn got. Rastî jî tiştê pêwîst ji me re rêxistinkirin e. Di hemî qada de rêxistinkirin pêwîst e, ne tenê di qadên leşgerî de. Gerek jina ku di nava rêveberiya xweser de, di nava saziya de, di nava hemî qadan de cihê xwe digire, bigihêje wê baweriyê ku gerek hevgirtina jin, jin tenê kare mafê xwe biparêze û destkeftiyên xwe biparêze. Xwe nespêre ti yanî yan jî baweriya xwe nede ti kesî ji xêrî azadiya jin. Gerek her û her di nav tekoşînê de be. Asta xwenî tekoşînê nede rawestandin. Jin wek avê gerek her û her biherike bi şoreşê re. Gerek em negihêjin wê ew tiştek li cem me çêdibe ku em pir ji xwe razî bibin. Êdî em gihiştin astekê bi erebî jê re dibêjin neşwet nesr. Na heta niha ka gelek jinên me di nav êrîşa de ne. Gelek jinên me di nav zor û zehmetiyê de ne. Di nav çewsandinê de ne. Gerek em vê ji xwe re bikin armancek ku em bigihên hemî jina. Jinên di Bakur û Rojhilatê Sûrî. Jinên di cîhanê giştî ku ev bibin nimûne. Ji bo lo wê sîstemên desthilatdariyan jî hişmendiya mêr wê her û her hewldanî wî hebe ku vê şoreşê van destkeftiya biçewisîne û desthilatdariya xwe her û her berdewam bike. Ya ku pêwîst dike em ser kar bikin di asta yekê de tekoşîne ne tenê tekoşînekî leşgerî tekoşînekî di hemî qada de jin xwe birêxistin bike. Rastî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev tişt îsbat bû. Jina Bakur û Rojhilatê Sûrî xwe birêxistin kir bi hemî pêkhatên xwe. Rêxistbûna xwe çêkir, meselen yekîtiyên xwe nî jin çêkirin, mecalisê xwe nî jin çêkirin, di nava rêveberiyê de cê xwe girtin. Heta îro roj di van kêliya de jî hîn jî hinek pergalên me tên nîqaşkirin. Hin jî hinek pergalên me zilam ji mafê xwe dibîne nîqaş bike. Wekî asta hevserokatî, wekî berî niha ka me got zagona jin, heta niha ka gelek kes jî negiştî wê qenaetê ku rastî gerekî qanûnên jin êdî bibe fermî di Sûrî giştî di ne tenê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji bo li hewldanên mêr henin ku van destkeftiya bin pêk bikin û biçewisînin û bi yanî vê şoreşê berûvaj bikin yan jî bi destê jin dixwazin yanî dest bavêjin destkeftiyên jin bi destê jin ji bo li a herî pêwîst ji me re ku em xwe birêxistin bikin asta tekoşînê bilind bikin ji ber ku wê mêr wilo zû bi zû teslîmiyetê nedin nîşandan wê her û her di nav tekoşînê de bi ku karibû ew ji xwe biparêze gorî ku ew dibêje ji xwe sîstema wî ye. Ji bo wê jina Bakur û Rojhilatê Sûrî heta îro roj di hemî qada de yanî rastî gelek destkeftî çêbûn em nabêjin na. Me gelek yanî wek em bêjin me gelek pêşketin çêkiriye, gelek sazî çêbûnin, gelek gav hatin avêtin em nabêjin na. Lê hîn jî pêwîst e. Ev tenê têrê nake. Nage ku wê astê ku em êdî nimûneya di Bakur û Rojhilatê Sûrî de bibe nimûneya cîhanê giştî. Mora xwe lê xistî ne gulê nexistî lê hîn jî pêwîst e ku em tekoşîna xwe her û her berdewam bikin. Ji ber min ana jî da bal kişand rastî heta îro rojê heta van kêliya jina di rêveberiya xweser bi xwe jî tekoşîn pêwîstiya wê ye. Ji ber ku ew bi xwe jî himberî hinek hişmendiya tê kirin ku heta ser asta hevserokatî tê nîqaşkirin, heta ser zagonên jin tê nîqaşkirin, heta ser mafên herî em karin bêjin herî rewa tê nîqaşkirin. Ji bo wilo jina di civakê de, jina ku di nav kar de, jina ku di nav hêzê leşgerî de, jinan ku di hemî qadên qadên şoreşê cê xwe digire, Pêwîstiya wê nî herî esasî tekoşîn e û rêxistinbûn e. Hevgirtina jin ji jin re pir pêwîst e û yê ku me xelas kir ji vê hişmendiyê ew bi serê xwe hevgirtina jin bi jin e. Ji bo wê wê em ê hemberî gelek êrîşa bên ne tiştekî pir hindik e, ne tenê ji dewleta dewletên Desthilatdar yan jî dewletên ku her û her dijminayîtê bi herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin wek dewletên Tirkiyê, wek hêzên teror, wekî dewletên ku di bin masê de êrîş dikin, wê gelek êrîşin hebin û ew bi xwe jî gihiştin wê qenaetê ku heger bixwazin şoreşa Rojava bişkînin wê di riya jin de bişkînin. Ji bo wilo êrîşên wan li ser jin her û her dirêj dike. Êrîşên wan li ser jin her û her berdewam dike. Û nimûne jî gelek jinên me bûn hedefên van hêza, van Teroran van dewletên yê ku êrîşên herêmên heger Türk bin heger dewletê din. Ji ber ku hêzên desthilatdar her tim ji guhertinê re nevekirîne. Nevekiriye. Û ji demokratiyê jî hazir e. Û ji mafê jin jî jî ne hazir e. Û zane bi xwe jî zane ku yê ku vê vê şoreşê birêve dibe pêşengtiyê dike jin e. Ji bo wan dibînin gelek jinên me êrîş li hemberî êrîşan hatin dîtin. Gelek jinên me wek birêz Nisrîn got xwe feda kirin ji bo vê pergalê û ne tenê jinên leşgerî mînak jiyan, mînak şehîd jiyan, şehîd Hevrîn ku siyasetmedarek bû, şehîd Zeyneb ku cê xwe rêveberiya xwe ser digirtin, Arîn, Avesta yanî îdî hemî jinên me bûnin hedefa dewleta Tirkî û çeteyên wê û hêzên teror ji ber ku zanin encex diriya Jina tekoşer di jina Bakur û Rojhilatê Sûrî vê heger heger karibin aslan heger bixwazin dest bavêjin destkeftiya wê diriya jina re bin ji bo wilo em ê jî tam tek eks bikin tam ters bikin ku em ê her û her tekoşîna xwe bilind bikin asta tekoşînê û xwe birêxistin bikin. Û hevgirtinekî xwenê wek jin bi jin ûr çêkin. Rast. Misogerkirina jin bi rastî ew guhertina pergala desthilatdar e. Heger guhertina hişmendî nebe her tim ew xeterî li ser jina hebin û her tim jin yanî bibin qurbaniyên hişmendiya desthilatdarî ku îro ku em dinerin li tevaya cîhanê ne tenê li herêmê me rojane bi hezara jin dibin armancên van desthilatdariya dibin armancên hişmendiya a ku heyî ku bi rastî ku pir bi hesanî karin jinekê qetil bikin bi pir bi rehetî û fitwekê jê re derxînin zagonekê derbixînin ku çima jin serî hilda yan dawa mafê xwe kiriye. Ez vegerim li cem birêz Abdullah pirsa min dawî ye. YPJ weke modeleke xweparastinê de di tevayiya cîhanê de hate pejirandin. Ji bo parastina vê şoreşê ya cîhanî de YPJ dikare perspektîfeke çawa bide? Ez ê ji axaftinê birêz Bêrîvan ez ê dewam bikim. Niha xweparastin û azadî pir bi hev dike. Eger ku tu dixwazî azadiya te her tim misoger be, tu mecbûrî mekanîzma xwe xweparastinê bidî çêkir. Ev ji bo gelekî jî be, ev ji bo jinek jî be ferq nake yani. Her bi hevdu ve girêdayî ne. Niha sê tiştên esasî hene ku li ser werê sekinandin. Yek xweperwerde, di du rêxistinbûyîn, sisê jî çalakî. Niha eger ev her sê her tim aktîf bin cem me weke jin, çiku em meseletê xweparastinê meseletekî seyrûra em esas din yanî süreklilikê em esas din. Ji bo me her tim mijarekî stratejîk e. Ji bo me mijarekî heyatî ye. Ji bo navêna em nikarin ji hev dû qut bikin. Ji bo navêna jin bi xweperwerdekirinê re gereke di ferqa xwe de bê. Gereke di ferqa azadiya xwe de bê. Azadiya wêna jî çi ye? Azadiya wêna hebûna wê ye. Kerameta wê ye. Eger ku di wata wê ya rast de meriv dest bigirê, meseletekî jiyanê ye. Ji bo navêna jî jin gereke di zanestiya xwe de bê, xwe nas bike, hêza xwe nas bike. Ji bo karibê her tim ser xwe bê, her tim aktîf be û her tim jî azadiya xwe komî misogerî be. Di du gereke em vê jî baş bizanibin. Jin gereke bizanibe xwe biparêzê jî. Birêz Bêrîvan jî bal kişande ser. Meseletê yekîtî, meseletê xwerêxistinkirin ev mijarên gelek gelek girîng in. Derba herî mezin ya ku jin xwar ku ev 5000 sal e di her du mijara de. Hem di aliyê xwerêxistinkirinê de bû, her tim sîstemê zilam dewlet nav êrîşekî de bû ku nehêlê ne yekîtiya wê werî çêkirin, ne rêxistinbûna wê werî çêkirin. Û ev jin zeîf kir. Nehişt jin bibe xwedî neqşeyekî ku hemû jinan di nav xwe de bigire. Û heta roja me îro jî ev pirsgirêkekî mezin e jin jiyan dike. Ez vê di asta cîhanî de ez dibêjim. Gelek saziyên jina hene ku bin siya sîstemê zilam dewlet de dimeşê. Û xwe rûbarê komplokî tê ema di ferqê de nîne û hatê xapandin. Û heta digihîje astakî dibê hêza dijber ya şoreşa azadiya jin. Û ev trajediyeteke jin jiyan dike. Pêwîst e çi jin bê, çi rêxistin bê ku niha bi navê tekoşîna azadiya jin dike, careke dî xwe berçav re derbas bike û xwe ji xefka vî sîstemê xwe xelas bike. Yani weke bijê bizî rê cewherê xwe. Yê din bi rastî meseletê zanebûn û armanc jî gelek gelek girîng e. Gereke vê jî ji hev qut neke. Em weke jin di armancê xwe de netin. Armancê me çi ne? Avakirina sîstemekî ku her kes bi nasnama xwe azad tê de jiyan bike. Çi gel bin, çi civak bin, çi jin bê, çi zilam bê. Em vê armanca xwe de netin. Ji bo rêbazê ku em bidine karanîn jî gereke pir zelal be. Sîstem nav êrîşekî de ku rêbazê xwe bidê te. Ku te bikê aletek destê xwe de. Em gereke di vir de jî xwedî zanestî bin. Yê din eger me karî em vêna bikin em bibin xwedî çalakiyên serkeftî. Çalakiyê serkeftî çi ye? Ku em hebûna xwe bi cewhera xwe weke jin em karibin biparêzin. Niha mijareke dî heye. Pirsgirêka jin pirsgirêkekî bi rastî jî gerdûnî ye. Pirsgirêkekî şimûlî ye. Weke jin gerek em pirsgirêka xwe em parçe parçe dest negirin. Em awakî dorfere em dest bigirin. Eger ku me pirsgirêka xwe parçe kir, wî wextî çareseriyê ku em bidine diyarkirin jî wê parçe bê, tekoşîna em bidine meşandin jî wê parçe bê. Em vir de jî gereke xwedî zanist bin. Em pirsgirêka jina Kurd tenê nîne ev. Pirsgirêka jina Ereb ev tenê nîne. Pirsgirêka jina Frensî ev tenê nîne. Eynî êşê ku jin dikişênin ji çi netewê bê bila bibe yanî eynî êş in. Eynî êş in. Ji bo navêna gereke em bi watekî hevbeş nêzîkî pirsgirêka xwe bin. Û ez vê jî bawer im. Jin gereke xwedî vê baweriyê be ku isbata vê gelek ciya de hate kirin. Pirsgirêka jin eger werê çareserkirin wê hemû pirsgirêkên ku niha mirov jê têşin, gel jê têşin wê werin çareserkirin. Nasnama ya krîzlî ya jin nasnamekî krîza cîhanê. Wî wextî eger me karî em vê nasnamê bi rastî jî bikin bin misogertikî de, wî wextî ev cîhana hinê ewlekariya wê û azadîbûna ku nav xwe de ew jî bikeve nav misogertî de. Demokratîkkirina wê na jî bikeve nav misogertî de. Gerek em weke jin em vî rengî dest bigirin. Nayê din îrade û zanebûn jî gerek em hevdî ve bine girêdan. Em gerek xwedî wê îradê bin. Niha em gerekî îrade guherandin û veguherandinê em temsîl bikin. Tekoşînekî me gelekî zehmet e. Tekoşînekî me gelekî zor heye. Em ê rûbarê gelekî zehmetiyên ji bayê me jiyan kirî zêdetir em ê werin. Çunku tekoşîna pergalan pir xurt bûye li hemberî jin. Ev na jî tê wê wateyê ku jin ew qa nêzîkî azadiya xwe bûye. Ev tê wateyê ku jin ew qasî bi hêz bûye ku êdî bandor li ser sîstema îna dike. Wî mecbûr dike guherandin veguherandina jiyanê dike. Lê gerek em weke jin bi çalakiyên ew qasî xurt em organîze bikin yê ku naveroka xwe di şoreşgertiyê bigire. Şoreşgertî çi ye? Di armancên zelal de, di armancên pîroz de tu dibê xwedî hêz. Yani hêza pêkanînê. Û em gereke bi tiştê piçûk jî razî nebin. Sîstem bila bi tiştê piçûk me razî nekê. Tekoşîna me tekoşînekî zihnî ye. Em gereke wiha dest bigirin. Yê din ez dixwazim balê bikişînim ser vêna. Em weke jin gereke bloka me ya redkirinê pir xurt bê. Em gereke bizanibin. Em belkî êşnê meztir bikişînin bes bloka me gereke xurt bê. Wextê bloka me xurt dibê pergal zayîf dikevin. Mecbûr e ew pergal xwe ber çav ve derbas bike. Û ez vê jî bêjim. Em ji hemû dema zêdetir em diha nêzîkî azadiya xwe ne. Heta ez vêna jî bêjim. Ke isbata vêna întîfada ya dem bêjin serhildana Jîna Emînî ya ku jinekî Kurd bû di Îranê de pêş ket, tiştekî pir balkêş derket ortê. Zilama xwest xwe di neqşeya jin de xwe îfade bike. Ji bo navê eynî perpeka ku jina da diyarkirin zilama jî da diyarkirin. Eynî jinekî pora xwe qut kir helwest da diyarkirin, zilamekî jî pora xwe qut kir helwest da diyarkirin. Jin gereke di ferqa vê nade bê. Êdî zilam di neqşeya jin Êşa jin êşa civakê ye. Yanî jin êşa civakê temsîl dike di şexsa jin de. Heger jin îro ku di warên zanistî de û di warê xwe parastin de ku mafê xwe baş nas neke wê nikaribe li ber xwe bide bêguman. Yanî li hemberî êrîşên ku çêdibin. Mutleqa wisa ye. Madem jin gihîşte astakî êdî di vê astê pêşengîtî kire destê xwe de, gerek e bije êdî em bizanin em bin barekî diha girantir de ne. Jin jiyan azadî bû sloganekî gerdûnî. Ev nav di pêşengîtiya jina Kurd de pêş ket. Di şoreşa jin ya Rojava de ama îro dengvedana wê tevahî cîhanê çêbû. Jin jî bang kir jin jiyan azadî, zilam jî bang dike jin jiyan azadî. Çku hebûna xwe jin de dibîne. Îrada xwe jin de dibîne. Armanca xwe jin de dibîne. Aramiya xwe, ewlekariya xwe jin de dibîne. Bi rastî zîvrê himêza dayika wî ye. Û kete ferqê de êdî sîstem çi aniye serê wî ne. Ji bo navêna berpirsyartiya me gor nêrina me daha giran kiribûa. Ji bo navêna jî em gereke weke jin vê baş bizanin. Têkoşînekî mezin pêşiya me ye. Barekî giran ser milê me ye. Îhtiyacî bi zanistîka xurt ew ji xwe bi rêka perwerdekirinê çêdibe, bi rêxistinbûnekî xurt ewna jî bi temsîla îrada hemû jinayê çêbibe û em bibine xwedî çalakiyên ku bi rastî jî îhtiyacê vê cîhanê pê heye. Ji bo navîna ez vê gelekî bawer im, her kes me di cihê xwe de bi vê felsefê, bi vê baweriyê, bi vê hêviyê, bi vê armancê tekoşîna azadiya gerdûnî bike, hemû rê pêşiya me vekirî ne û ez vê jî gelekî bawer im pêşengîtiya cewherî ya jin wê careke dî bizîvirê ji xwe dî xwe. Gelek spas hem te bi peyama xwe ya bi yanî bi wek bangawazî jî kir te bi dawî kir. Ez vegerim cem birêz Bêrîvan wek peyama te dawî bi kurt te dikare çi bêje? Yani bi giştî ez bêjim heta îro roj jinan Bakur û Rojhilatê Sûrî jin û Rojava hîn jî destkeftiyên wê di nav xeteriyê de ye. Wek heval yan jî birêz Nisrîn got ez tekez dikim ji vê got yê ku destkeftiyê biparêze, destkeftiyên jin biparêze, şoreşa jin biparêze jin bi xwe yê ew jî bi xweparastin, xweparwerdekirin, xwe pêşxistin, xwe birêxistin kirin. Evana xalên herî esasî ku jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî û jinên cîhanê sûd jê bigirin, ge em karibin bigihêjin ji azadiya jin û civakekî azad bi azadiya jin re. Gelek spas. Bi rastî nerînê we û gelek peyamên bi nirx di nav de bûn. Hem di nirxandina vê pêvejê him şoreşê de him rola jin û destkeftiyên ku hene ku jin çawa karib xwedî lê derkeve. Em bi vî rengî gihîştin dawiya vê heleqa xwe ya îro û em gelek spas dikin li hemû ji bo tevahî temaşevanên me jî ê ku li me me şopandin heta vê kêliyê heta xelekekî dîtir bimînin di xêr û xweşiyê de û serkeftin. Gelek spas ji bo we her dua jî birêz Bêrîvan, birêz Nisrîn. Saeta we xweş. Serkeftin.